Belê temaşevan hêja bû çi em vê pirsê rûmat kenya erdhejê. Eger bîra we be par sal zarokekê mexribî li gundekê dûredest kevte di bîrekê de. 24 demijmêran bi ser hevdu îlama zebelaha erebî û cîhanî ev rewşa şopand. Bêguman vê erdhejê jî kî bi dehan kes, bi dehan hezar kes ji netewa me, netewe û pêkhatên din yên deverê li Tirkiye û Sûriyê jiyana xwe ji dest dane, bi milyûnan derbider bûne, bê mal û hal bûne. Nêzî milyûnekan yekê akincîbûnê bêguman halweşiyane, xelk li derê ye û bi vê yekê jî kî Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî û aliyên peywendîdarên Herêma Kurdistanê her zû zû li hewara wan ve çûne bêguman karvedan hebûne. Mîna Elî Babacan dema ku bi zimanê Kurdî spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û aliyên peywendîdar dike. Birêz Heysem Berbiharî berpirsê Sentera 122 ya li hewarçûna Duhokê ku bêguman ew jî seredana Bakur kiribû ya Tirkiyeyê kiribû me ji nêzîk ve rewş dişopand ew li Duhokê digel me ye. Kak Heysem dema te baş be. Êdî bêguman rolê we li ber çav e. Te dît berpirsên mezin ên Tirkiyeyê jî yanî bi rakirina ala Kurdistanê ku niha li ser sîngê te ye û bi zimanê Kurdî spasiya we dikin ku bi awayekî meydanî we rewş şopand. Der encamên seredana we heger pêtir bişopînî ew dîmenê we dîtî çi bû gelo? Ev demê we baş kak Hekar, ev demê hemî bînerê Kurdistan 24 baş. Belê wekû ya diyar ku ew tîmê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêkî nay. Em wekî hevala jî behs kirî berê nûke. Yekemîn tîm bûn ser astê cîhanê ku bi zîtirîn dem gehiştîne Bakurê Kurdistanê li welatê Tirkiye û demildest bi rastî jî tensîqeka geleka rêk û pêk ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hat bikirin. Hej destpêkê demê em ji xala sinûrî ya Îbrahîm Xelîl derbas bûne nav axa Tirkiye de Trombêlên polîsa li berîka me rêk çêdikirin, tensîq çêdikirin, cade ew cihên ku trafik layê tu ew bo me vedikirin. Heta ku ew cihê çûn me seredana AFADê kirî ku ew bijîn rêveberiya ew ku serperişta qeyranê diketin. Wê lê ku cih bo me hate destnîşankirin qeza Îslahiyê bû. Belê bi rastî jî her destpêka me demê em daxilî axa Tirkiya bûyn. Hawlatiyên Tirkiya bi hemî bi hemî regez ve, bi Kurd ve, bi Tirk ve, bi Ereb ve bi rastî gelek dilxweş bûn we gelek keyf bi hindê hat ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev tîmê qurtalkirinê, ev tîmên tenduristî, heybeta Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku em pêk ve gihiştîne wê rê zor dilxweş bûn, zor keyfxweş bûn. Kak Hega bi rastî her destpêkê demê em gihiştîne wê rê. Yanî ewan bêjîn me êş û azarên wan kêm kirin sereray ev karesata hinda mezin ku li wê re rî day. Bi rastî jî gelek keyfxweş bûn gotî hewe barê me sivik kir ku em zanîn birayê me li Kurdistana Başûr ku dihana me hatîn we gelek dilxweş bûn, gelek keyfxweş bûn ku em wekû yekemîn tîm ser astê cîhanê em gihiştîne Bakurê Kurdistanê. Ev e şilayê menewî ve û şilayê praktîkî ve hûn karîn çawa xizmeta vî xelkî bikin û alîkariya pêşkêşî wan bikin û cih destê we li dûr vê yekê çi bû kak Heysem? Belê cih destê me gelekî diyar bû çunke bi karê destpêkê bi rastî karekî bi zehmet bû kak Hekar. Wekî me diyar kir yekemîn tîm bûyn. Ez çêm bêjim te demê em gihiştîne wê rê Îhtîmale deh sedî jî kar nehatibû kirin. Çunku heta tîmên welatê Tirkiya yanî me nedîtin gelek aktif bûn an gelek ku him pirêjeka mezin çunke wekû ya diyar li gelek qeza û gelek parêzgeha ev bîvelerze rî dabû. Ji ber hindê jî demê em gihiştîne wê rê karê destpêkî bû we êkser wekî min diyar kirî em Hatine karê me hate destnîşankirin qeza Islahiyê. Gel tîmên înqazê bi rastî rolê we jî rolekê gelekê mezin bû. Demê ew dabeş bûn ser erkê xwe heman çunke rêjeka baş ya ambulansa digel me bû di parêzgeha Duhokê û Hewlêrê zêdetir ji 25 ambulansa me digel xwe de birbûn û her wisa digel hejmareka zor ya ya nûjdara nêzîkî bi 20 nûjdarên taybetmend bûn, taybetmendiyên cuda cuda bûn. Me yekser dest karê xwe kir û ew her du kesên ku tîmên me yên bergirî şaristanî qurtal kirîn, me çareseriya destpêkî bû kiriye û veguhestîne nexweşxanê. Her wisa ew cenazên ku tîmên me derêxistîn, me veguhestîne cihên taybet. Çadir vedabûyne nêzîkî nexweşxanekê ku hejmareka zor a çadira bû. Li wêrê me cenazêt wan veguhastîne wêrê. We ne bi tenê ew cenazên ku tîmê di meynan de belku ew ew tîmên biyanî jî taybetî jî li welatê Tirkiya demê cenazek tîna der me tîmê xwe dabeş kiribûn li cihên cuda cuda be jî nav gereka de nav kolana de me ew mewqeyê ku em lê akîncî bûn çendîn ambulansê di me li wêrê bûn eger peywendî bi me dihate kirin ev e wekû ew kesên qurtar bûn li cenaze. Gelek rêjeka dî ya zor ya nexweşa hebû ka kekar ew bûn evên ku bêjîn ewa bi xwe giyanê xwe qurtal kirî. Çunke gelek kes hebûn qurtal bûbûn belê heta ku ji nav wa bînayeta derkeftîne ji derve birîndar bûbûn, bi sextî birîndar bûbûn, destên wan şikest bûn, pên wan, serên wan îhtîmale geleka tesîr lê bûbû. Vêca eva jî berdewam me seredana wa dikir, çi li nav xîvetgeha, çi li ew cihê lê a kincî bûn. Me di vî maweyî de zêdetir ji 4000 nexweşa me dîtin wekû tîmê tendirustî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her wisa zêdetir ji 80 kesa me veguhastîne bi ambulansa bo nexweşxanê. Her wisa zêdetir ji 70 cenaze jî tîmên tendirustiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev cenaze jî me veguhastîne. Wekî min diyar kirî bo ew cihê hatiye destnîşankirin. We berdewam em gel tîma bûyn, nav gereka de bûyn we bi rastî jî xelkê wêrê gelek gelek yê dilxweş bû wekî min diyar kirî ji destpêkê. Belê kak Heysem helbet em jî berdewam rewşa erdhejê dişopîn her wê sibê li vêrê me şopandiye bi saetan me li ser hev du şopandiye. Helbet êkê ji rûmalên herî bi bandor in ji canibê însanî ve ji ber ku bi vê sedema vê erdhejê bi dehhezaran mirovan giyanê xwe ji dest da. Bêguman şopandina vê jî ji aliyê medyayê ve girîng e bû raya giştî li ser dirûskeyî raya giştî jî hewl bidin herê li gorî îmkaniyetên xwe alîkariye kom dikin. Gelek kempeyn li Herêma Kurdistanê hatine dirûstkirin, bi dehan tirêle ji bo alîkariyan hatine komkirin. Ev ê ta çend bandorî ser hebû? Belê belê bi rastî bandoreka geleka baş bû, keyfa wî xelkî gelek hat. Em xwe jî wekû tîmên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew hevalên wê wêrê pêk ve wekû Dezgayê Xêrxwazî, tîmên Wezareta Navxwe yê Tendirustî me pêk ve jî li wê derê wextê ew xelkê ku li qeza Îslahiyê hatîne di bin çadira ve xelkê Kurdistanê rastî bi serfirazî ve tiştekî gelek û rêk û pêk firê kiribû, bigire ji hemî corên Yên xwarinê bûn, yên bijîn yê nivistinê bûn, betanî bûn, doşek bûn, heta çadir bûn. Bandor yanî bi rastî gelek gelek îstîfade li wî xelkî kir çunke gake kar ew xelkê wêrê bi rastî jî gelekî hejar bû yanî hemî tişt dest dabû. Tenê riha xwe xilas kiribû we ew çadirê dibû hatîne vedan li wêrê bi tenê di bin wa çadira ve bûn bê betanî bûn, bê agir bûn, bê xwarin bûn. Demê ev hewkariyên Xelkê Herêma Kurdistanê bê ferq û cidahî gehiştîne wêrê, bi rastî jî gelek îstîfade gihandê we gelek dilxweş bûn we me jî beşdarî digel wan hevala kir ew tîmê Wezareta Navxwe me ew hewkarî dabeş kirin ser wê xelkî. Birêz Heysem Berbuharî berpirsê Senterê 122 ya li Hewarçûna Duhokê gelê spas kak Heysem.